Ciwan Haco ku her weke navê xwe ciwan dimîne û ixtiyar nabe bi rastî. Rengekî nû xiste nava muzîka kurdî û di nava kurdan de jî deng da û xelkê jî hez kir. Ji dengê wî, ji rengê muzîka wî, ji gotinên stranên wî hez kirin. Çû bajarê Silêmaniyê, serdana şanoya Romanî kir. Xêr e, çi ye? Çima çûye Silêmanî? Ciwan Haco berê xwe dide kameraya Rûdawê û behsa nûtirîn projeya xwe dike ku hîn ji kesekî re negotiye. Dibêje ew ê meha dehan îsal ji sehneya şanoya Romanî li Silêmaniyê konserteke mezin pêşkêş bike. Belê em niha li şanoya Romanî ne li bajarê Silêmaniyê, bajarê mey Kurda bi nav û deng bajarekî Kurdistanî ye Silêmanî bajarekî hej li huner dikin. Em geran nava bajêr rastî ev cara siye gotê me bajarê Silêmaniyê ne cara pêşî ye. Xelkê wê yanî bi rastî huş kurdayetiya xwe dikin, xebat kirine, kar kirine bo miletê xwe, bo Kurdistana xwe. Vêce payîzê bêtifaq em ê li vir vê şanoya romanî Em ê konsertekê em ê din solo konsert. Hêvîdar im, hêvîdar im xelkê me yê vir ê bajarê Silêmaniyê werin amade bin. Hêvîdar im karibin karekî baş bikin. Em bikevine xizmeta welatiyê xwe yê li bajarê Silêmaniyê û derdora Silêmaniyê. Ay dilbere ay dilbere ay nazike way esmere ka soz û paymana bere bawer nakim dem vegere. Mala we ava we temaşe kir heta sibe saet heftê êvarê bi dema stûdyoya Rûdawê xwe tune.